Bi hezaran xwendekarên bajar û bajarok û gundê Hesekê li Cezîra Rojavayî Kurdistanê tevlî ezmûnên giştî Polat duwazdehan bi hemû şaxên xwe bûn. Li gorî Rêveberiya Perwerdehiyê ya Hesekê 16,180 xwendekar ji her du regezan ku hatin belavkirin li ser 145 navendên ezmûnan li her yek ji bajarê Qamişlo û Hesekê û Çavdêr û komîtên çavdêriyên hatin destnîşankirin ji bo çareserkirina her bûyerekî. Xwendekarên her yek ji bajar û bajarokê Dêrikê û Girgelegê, Rimêlan, Çelaxa, Tirbespiyê, Tilkoçer, Tilhemîs, Tilbirak, Tilmarûf, Dirbasiyê û Amûdê berê xwe didin navendên ezmûnan li bajarê Qamişlo. Her wiha xwendekarên her yek ji bajar û bajarokên Serê Kaniyê û Girbawey û Tiltemer û Holê û Şedadê û Mergedê berê xwe didin navendên bajarê Hesekê. Her wiha bi sedan xwendekarên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê û hin deverên din yê gundewarê Helebê berê xwe didin navendên bajarê Helebê. Hemû navendên ezmûnan di bin kontrola endamên ewlehî û leşkerî yên rejîma Esed de ne. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê gazinan dikin ji mandîbûna ku di rêya hatin û çûnê de ji bo pêşkêşkirina ezmûnên xwe ku ew yek bandorê li ser awa û encamên ezmûnên wan dike. Serbarê qerebalixa ku dirust dibe ji ber pirbûna hejmara xwendekaran li yek navendê. Piştî ku PYD rêbazên xwe yê xwendinê yên îdeolojîkkirî li Rojavayê Kurdistanê ferz kirin, xwendekaran ew yek red kirin û berê xwe dan pêşkêşkirina ezmûnan yên rêbazên rejîmê û ji ber wê yekê neçar dibin berê xwe bidin navendên xwendinê yên navendên bajarên nêzîk.